Ji rojekê zalamek kureke cindî xorteke cindî tête jinan. Wextî zalam hatine jinan ger dawetê bû bikin. Wextî keçî hatine şûyan ger dene şû. Biriya xorte bi xwe keçikekê dibînît ew keçî bi xwe xeber diden yê ku dirazî dibin keyfan gela yê ku ditêt. Malbata hediyan jî ya keçikê jî ya kurekê jî ew ne jî zanin ew ne dil seyê ku diheye. Bijî kurî jî rojekê dibêjî ji ez ê heb xwe pirsa kem ku her keçike çawa ne. Dibêjî çî pirsa dike, çim kesî tê te pêşiyê, çi mala çi tê, meselhet meselheta keçikê ye, çi tiştê xirab e vê bo keçikê dibêjin. Dibêjin ne kurtike kê mala te niwêt. Ew ê keçikê nexwaze. Kurî jî rojekê tê bo mala xwe her dişmiş dibî dibêjî be min hinde dil se hebû hemî kesî bêjte min nexwaze ew ê keçikê. Hey wesa xwe tê çîr piyameyek tê te pêşiyê bêjtê xwe tê delal te xêr e. Tu he dişmiş dibe tê tu çi. Bêjtê mamo wellayî hal madame ewe ye. Malbata gele baş hebû me jî dil kiçkan de hebû kiçkê jî bo me hez dike. Me jî niyet kir em bixwazin min jî çû pirsayekê min got ez pirsayê jî bikim ka kiçî çawa ne baş e. Her çi kesekî ez çûme lale bo kiçkê baş negotin. Ez jî her dişmişim bêjim ez şûle dîme Xuda hez nekiriye. Bêjtî madem wero ne, ê keyfa me te tê ti zala me gelek cindî ye. Min kiçikek gelek law heye, ez ê kiçika xwe deme te. Bêjî keyfa kurkî ji wê deyê têt. Bêjtî belê here bi xwe du sê rojan pirsa ke, belkî her dilê te nebît. Te pirsa kir, were ez ê kiçika xwe deme te bi xwe kiçikê jî bibîne wextê te û kiçik pê qayîl bûn dost e. Keyfa kurkê ji tê dikarî rabî çît. Du sê rojan pirsa diket. Pirsayê kê diket? Çi kelima kê te, çi gotina kê te? Alî wî keçikê dawa wê dibêjinê. Bêjinê kê mala te nû em wî keçikê beled in. Ew keçik no ebî tu bixwaze. Tu zelameke cindî ye, ew keçikê no ebî kê te nû te naxwaze. Bijî sê rojê tu heke çar rojê tu tewat bin çît bû bedeyê piyamê piyamê ji hûyê ye bêştê tu hate bêştê erê wala bêjî çi gotin aylê keça me da te çawan pirsa ke bêştê xwedê mamo ez şerm dikem bêjim tiştê gelek nebaş çi xirab e ew aylê keçika te da gotin hema ya gotin ez şerm dikem ez nabêjim bêştê çi lîno we çi nemal da bi xwe keçikê bibîne belkî hez û nê ku de qayîl bûn xwedê hez kiribî ez ê deme te kem ke çi nemal da. Bijî gel piyameyê da rabî çite mal da. Rûnê nexweyê be xwe denê piyajinkek tinê mal da. Qedeyekê rûnê dibêjtê mamo beka keçik nehat ez bibînim bêjtê bexka mamê xwe. Wellahî wê malê de hema ez im ew piyajinka xwe. Xwedê kem gel min nekir ya ewlada Xwedê çi ewlad ne kurdan e min ne keç. Hema roja me dawet kirî min çi kulfet çinîne. Keçik me çinînin. Hê be xwedê me Durma seyê te de hatim min zanî. Bi hindî ez hatime pêşiya te. Hê min çi keç çinînin. Çi kes nizanî min keç heye an çinîne. Tu ki deya çûyî illah derheqa keça min xeber dan. Çi kes nanasît. Çinîne he meydanê de. Ew keçika niha te hejî jî dike min mesela te zanî. Hê te pirsa kê kire hemiyan derheqa keçikê de we. Here malbata ye baş in, keçika ye baş e bi xwe bixwaze. Xebera çi kesê neke. Binarê ezîz, hêvîdar im ez serhatiya me jî dê dilê we bît. Belê, sihata te xweş. Yanî meqsed çi bî ev ev serhatiye ser çi teyîna, ser bêbextî teyîna. Bi wextê de hemû kes jî bêbextî yê ku diket. Yanî vê deyê de meqsed çi ye, niyeta te çi bî, te çi got? Niha Ez nabêjim yanî însanêt baş jî hene, gelek jî hene. Hemû kes her xirab nîne. Belê wê dimariyê me wê tê dikfît yanî serê stûr xirab in. Bêbextî yê ku didikin. Ma însanekê tu tê beled nîne, tu nanasî, tu bo rast bi ser derheqiyê de tiştê nebaş dibêje, tu bêbextiyê dike, tu ara her yan jî xirab dike. Yanî be xatira hindê yanî min got yanî be xatira bêbextiyê yanî însanê baş hene wextê însanê baş nemîne zate hedê dinya xirab bibît. Dinya ser xata başan awe. Belê. Yanê ev wekî te çîroka xwe de goti ew pîremîr hek kiç çi nebûye. Belê. Bes ew kur tecrûbe kiriye. Yanê ku bizanî ku xeta wî kî derê ye te ser hindê îna. Yanê Belê. heta neçû mala pîremîr nedît serwext nebî ku mesele çi ye. Niha min ber niha de jî bo te got. Yanê tibî mirov devamlî xeberê rihspiyan bike, gotina rihspiyan ew piyamê mesela we zanî, dorma we zanî bêre her nesîhetay û kir be xwedê got hê min keç çinînin çi qede bêbextî keça min ya çine hatine kirin. Îca keçek hebît, meîfet bît yanê hinde bêbextî lê hatine kirin. Yanê bila çi kes bêbextiyê neket. Yanê hem mirov tiştekê welan bizanî jî tibî mirov dîsa bêbextiyê neke, nebêjît. Belê. Yanî ser hindê hatiye gotin, yanî bila çi kes bêbextî çi kesê neket. Belê, bînerên ezîz, wekî mamoste çîrokbêj Osmanê Tekirawayî goti, na civakê de zêde zêde bêbextî têde kirin. Ez hes dikim, yanî civakê de, na topluman de çi kes xirabiya çi kesê neket, heqê çi kesê de neaxivî, derheqa çi kesê nede aliyê xirabiyê de, Em bo vî çîrokê jî em spasiya te dikin. Gelek spas be. Baş e bo civakê bo toplumê ku belkî cemaet tê bigehê û çi xeletiya neke. Niha çi tiştê mezinê beyê gote bo me niha heke em guhê xwe danê heme aqil e. Belê. Tabî em niha êdî mezinan peyda nakin belê gotinê mezinan bo me mayîne. Em gotinê mezinê xwe ge emel bikin. Spasiya te dikin. Gelek spas be.